Silav û rêz bo we xwişk û birayên hêja, mêvanên delal. Di destpêkê de dixwazim bêjim cejna Newrozê li we, li hemî gelê Kurd û li cîhanê pîroz be. Hêvîdar im rojên wiha girîng pêşî di welatê me de, di nava Kurda de û dû re jî di hemî cîhanê de bibe sedemê yekîtî, aştî û biratî. Mêvanên delal, roja cîhan ava bûye ta îro di nava hemî gelan de cejnên netewî an jî yên kulturî hebûn. Her wiha di beriya Îslamê de jî di nava mişrikan de hinek cejnên netewî û yên kulturî çêbûne. Dema Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekkê koçberî Medînê bûye, dîtiye ku ehlê Medînê di hinek rojên kifşe de şahiyê dikin. Ji wan pirsiye, Va çi şahiyê hûn dikin? Ehlê Medînê gotine ku, Ya Resûlallah, ev rojana rojên cejnên me ne, ji berê de em di van rojan de cejnên xwe pîroz dikin. Pêxemberê me wiha gotiye, Ji îro şûn ve ji we re an yanî ji mu'minan re, bawermenda re du cejn hene. Yek cejna Remezanê ye û ya din jî cejna Qurbanê ye. Her wekî tê zanîn ku hemî cejnên batil ciyê wan di dînê me de tune ye. Bi taybetî cejnên li hember qanûn û nîzama Îslamê hatibin çêkirin. Pir sedem hene ji bo cejnan. Yek ji wan sedeman jî şahiya bindest û mezlûma ye. An serkeftina bindesta ye, an azadiya kole û benda ye. Di vî warî de dema mirov li cejna Newrozê binêre, mirov dibîne ku cejna Newrozê cejnekî xweser e. Lewra ev roj roja li hember derketina zilm û zordariyê ye. Derdorê 2707 salî ye ku gelên Rojhilata Navîn, bi taybetî jî gelê Kurd vê cejnê pîroz dikin. Wek tê zanîn destpêka cejna Newrozê serhildana gelên bindest di rêberiya Kawa de li hember qiralê zordar Dehaq bûye. Bi awakî din cejna Newrozê ne wek cejnên dewletê nemisliman, bi taybetî dewletê nexwe nav misliman û sîstem ne îslamî. An dewletek di berê de sîstema wî îslamî be û dûvra sîstemê biguhere bike sîstemek beşerî û di wan rojên ku guhertin çêkirine wan rojan jî bikin wekî cejn. Ji wan cejnan re mirov dikare bêje cejnên kufrî, lewra li hember nîzama îslamê hatine sazkirin. Dînê îslamê bi bindestan re ye, ne hevalê kufr û zilmê ye. Bi vê minasebetê cejna Newrozê jê re cîkî xweser heye. Mirov dikare bêje ku ger mirov di mana serhildana li hember zaliman de Newrozê pîroz bike jê re tu astengîkî ji hêla dîn ve tune ye. Ku pîrozkirin jî ji heddê xwe dernekeve. Lewra mana Newrozê rojek nû ji bo bindestan re ye, ne yekîtiya bi zaliman re. Serhildana bindesta ye li hember zaliman, ne şahiya bindest û zaliman bi hev re li ser warê bêhiqûqî û bêedaletî. Belê biratî xweş e, bi yekîtî û bi wekheviyê. Her çiqas cejna Newrozê di berî Îslamê de cejna nemislimana be jî, di pişt Îslamê de jî dîsan gelên bindest di mana serhildana li hember zaliman û emperyalîstan pîroz kirin. Ger mirov di mana agirparastiyê de an jî di mana dînên berê de pîroz bike, bangorî dînê me caîz nîne. Lê em ne bawer in ku gelê me di vê manê de pîroz dike. Gel bi roja Newrozê azadiya xwe tîne bîra xwe, di dînê me de jî azadî ji mafên mirova ye û pewîst e her kes li vî mafî xweyî derkeve. 2707 sal e ku bi taybetî gelê Kurd bi roja Newrozê tim serhildana li hember zaliman û dagirkeran tîne ber xwe, tîne bîra xwe. Bi taybetî ev çend sal e ku gelê Kurd. Li hember zilm û zora li ser xwe bi serhildana dawa xwe aniye holê û bi sedhezaran însan hatine kuştin û bi milyonan jî ketine bin çav. Gelê Kurd cejna xwe ya netewî ya Newrozê ji mafên xwe yê netewî dihesibîne û dixwaze pîroz bike. Her sal bi nêzîkbûna cejna Newrozê, dewleta Tirkiyeyê li Kurdistanê tedbîrên xwe yên leşkerî zêdetir dike û her wiha êrişên xwe li dijî gelê me Kurd û hemî rêxistinên gel dijwartir dike. Bi sedemên pir besît, bi siyasetekî pir qirêj Kurdan tehdîd dike û ceza dike. Bi vê minasebetê dixwaze provokasyonan çêke, Kurdan bigire û ceza bike, her wekî her sal Kurd dîsan di bin tehdîdê de ne. Kurd îro jî di pêvajoyeka herî dijwar û hesas de dijî. Di rewşa Kurdan de tu guhertinek qenc çênebû û roj bi roj ber bi xirabûnê diçe. Bêedaletî û bêhiqûqî û terora sîstemê li Kurdistanê li hember Kurdan berdewam e. Wek çend sal berê dîsa Kurd bi navê failê meçhûl tên kuştin. Dewleta Tirk heta niha êrîşên pkk ji xwe re sedemên siyaseta xwe ya qirêj didîtin. Lê piştî pêvajoya nû ji berê xirabtir û hartir bûye. Pêvajoya berendamîtiya Tirkiyeyê ya Yekîtiya Ewropayê jî di siyaseta Tirkiyeyê de tu guhertinek baş û berçav çê nekiriye. Mafên mirovî li bin lingan e û Kurd ji mafên xwe hertim bêpar dimînin. Azadiya ramanî û rêxistinî tune ye. Dewlet bi her awayî Kurdan înkar dike. Soz û bextên dabû Amerîka û Ewropayê hemî ji bîr kiriye. An li ser kaxiz maye. Li Kurdistanê qanûn û nîzama dewletê her zilm û zor e. Berdevkên dewletê jî evî înkar nakin û îhtiraf dikin ku dewlet li Kurdistanê qanûnên xwe nas nake. Gelê Kurd her dem ji bo aştî û biratî amade ye. Lê tu rûmetekî biratî nedîtiye. Çi dem gotibe ez jî însan im, wê demê hatiye sirgûnkirin, şkencekirin, hatiye girtin û hatiye qirkirin. Biratî wiha nîne. Çi ecêb e ku gelek ji rewşenbîr û xwendevan û siyasetmedarên Kurdan îro jî wek berê li Kurdan biratî û aştiyê pozber dikin. Her wekî berê hinek mislimanên Tirk digotin, Ger Îslam bibe hakim, sosyalîstan jî digotin ger sosyalîzm bibe hakim wê gelê Kurd bigihîje mafên xwe. Îro jî dibêjin ku demokrasî bibe hakim gelê Kurd digihîje mafên xwe. Lê ya rast ev e ku dijminên Kurda bi tu awayî naxwazin mafên Kurdan bidin. Pêwîst e em vê baş bizanibin. Ya dudiya, tu wextî dewleta Tirk nabe dewletek demokratîk. Em dixwazin an hinek dixwazin bi me bidin qebûlkirin. Roj bi roj ji berê hovtir û xirabtir dibe. Belê aştî, biratî pir qenc e, lê bi kê re? Va çend sed sal e gelê Kurd di bin zilma dagirkeran de ye. Heta îro çend caran Kurdan biratî nexwestiye. Kurda her tim biratî gotiye, aştî gotiye, lê ji biratî û aştiyê re para wan her tim înkarbûyîn û qetlîam bûye. Gelê Kurd jî her wekî gelên cîhanê xweyî maf e, dixwaze li ser axa xwe bijî, bi zimanê xwe biaxive, rojnama xwe bixwîne, biçe dibistana xwe, bi serbilindayî ala xwe li ba ke û ciyê xwe di nava gelên cîhanê de bigire. Îro dewlet li cejna Kurda netewî xweyî derketiye û dixwaze wekî vî çend salên dawîn pîroz bike. Pêwîst e ku gelê Kurd li mafên xwe xweyî derkeve, cejna xwe xweser pîroz bikin û tev li cejnpîrozkirina dewleta xweyî siyaseta qirê jî nebin. Belê em jî dixwazin ku va cejna bibe sedemê aştî û biratiyê. Aştî û biratî yekîtî gelek baş e. Lê biratî jî aştî jî bi du aliyan çêdibe, ne bi alîkî tenê. Sîstem dixwaze bi van lîstikên xwe hêj bi sedsalan Kurdan di bin koletiya xwe de bigire. Kultura Kurdan rake, zimanê Kurdan qedexe ke. û însanên wan bikuje û wan bindest bihêle. Di vê manê de em cejna gelê Kurd pîroz dikin û em hêvî dikin ku rojên wiha girîng bibin sedemê yekîtî, biratî, aştî di nava gelê Kurd de. Lewra rêya aştiya bi gelên din re di biratî û aştî û yekîtiya gelê Kurd de derbas dibe. Em hêvîdar in ku hemî rêxistinên Kurdan carek din li ser mana Newrozê bifikirin û bi angorê vê manê cejna xwe pîroz bikin. Cejna Newrozê li hemî gelê Kurd û li cîhanê pîroz be. Silav û rêz bo we hemî mêvanên delal, xwişk û birayên hêja.